Bi çanda hezar salan ve jinên wêrek û berxwedanvan canê xwe dikin pêtek ji agir û rêya azadiyê bi şewqa xwe veronî dikin. Ji xweliya agirê wan kulîlkên azadiyê şîn dibin. Jin bi çalakvaniya xwe dibine berdewamiya rihê berxwedêr yê ku her diçe nûjen dibe û mohra xwe li dîrokê dixe. Fikr û felsefeya azadiyê di welatê xwe de misûger dike. Bi avakirina yê pejê re jinên qehreman weke bi zotên lêhengiyê di asîmanên reş û tarî de xwe belav kirin û bi ronahiya xwe ve hinaseyek dane mirovahiyê. Tîna şoreşê bi destê jinên lêheng germahiya xwe li hemû cîhanê belav kir, bi dengê şoreşê ve diyar kirin ku wê serbilindî her para têkoşînvana be. Rêhevala Avesta Xabûr li bajarê berxwedanê yê ku bi xwîna qehremanan hatiye avdan li Efrînê di sala 1998 de ji dayîk dibe. Di malbateke Kurd ya welatparêz de û bi çanda xwe ve girîdayî ve mezin dibe. Bajarê Efrînê bi paqijbûn û xwezayîbûna xwe ve bandoriyek mezin li ser kesiyeta Rêheval Avesta çê dike. Bi hezkirineke mezin gelê xwe hembêz dike û bi beşdarbûna yê pejê ve hebûna xwe diyarî gelê xwe dike. Di sala 2014 de beşdarbûna wê tevlî nava refên yê pejê çê dibe. Piştî ku tevlî dibe xwe di fikrê rêber a Pûdekûr dike û felsefeya jina azad nas dike. Bi sekna xwe ya çeleng û li beramberî jiyanê bi baldar hezkirina xwe di dilê hevalê xwe de dide avakirin. Rûyê wê yê biken û dilê wê yê mezin her dem îfadeya azadiyê dikir. Dewleta Tirkiya faşîst dîsa bi rûyê xwe yê qirêj di sala 2018 de êrişê xaka Efrînê kir. Li hemberî her cure êrişan şervanên azadiyê berxwedaniyeke bê hempa dane meşandin.
لهمبری هر جور ایریشان شروان آزادی برخودانیه که به هم پادانه مشاندن. ریهوال آوستا جی یک جوان قهرمانان بوکو تجاران تسلیمیت نپجران و خطا برخودانیش بوکو هل بجارد. با آوائه که چالاک تولینا و شرد به و بریار ده کو چالاکیا جانبخشنه پیک بینه. به چالاکیا جانبخشانه جاره کدن وین و بریارداری جنین اویندارین آزادی دیار دیگه. چالاکی آخوی جبو شوبدارین خوی دبر نیشاندارا تیکوشین و برخودانی. سوز و قسم ریهوال این هفری آوستا یکو وی دلسوزی ریهوالتی با آخا ولات آزاد وره پیگانین و ریا تیکوشینی وی بسرکفتنان و تاجیدار ببه.